Dem baş, ji navenda nûçeyan Press 23 Kurdî ez Elend Şêxî ji we re kurte nûçeyan pêşkêş bikim. Li Sûriyê artêşeke nû hat damezrandin bi navê Ceyş El Eşair El Şerqiyê bo dijîbûna Federaliyeta li Rojavayê Kurdistanê. Li Efrînê biryarine nû derbarê cejna Newrozê. Konseya Hêzên Sûriya Demokrat dibêje em dikarin parastina xelkên Rojava bikin. Wezareta Parastinê ya Amerîkya êdî nema alîkar e bi hêzên opozisyonê re. Putîn û Netanyahu lîkolînê dikin li ser nexşeya nû ya Sûriyê. Pênc sivîl hatin kuştin li Îstenbûlê derbarê teqînek trombêlek bombekirî. Peyamek nû hat damezrandin derbarê penaberan di navbera Tirkiye û Ewropayê û ew dê penaberan vegerînin Tirkiyê. Firokek ji kargeha Fly Dubai hat wêrankirin li balafirgeha Rûsiyê. Wezareta Derve ya Almanya dibêje xelkên xwe li Tirkiyê di otêlan de bimînin. Hûn dikarin li nûçeyên Press 23 temaşe bikin li ser malperên înternetê www dot press 23 dot com.